Bismillahirrahmanirrahim. Jişiretin Luqman aleyhisselam. Lawê min, karê ku te kiriye wek xerdalek sivik be û ew dibin ferşekî de be, an li asîmanan be, an jî dibin erdê de be jî, ê Xwedê wî bîne hemberê te. Tiştek ji Xwedê nayê veşartin, Xwedê letîf û xebîr e, li ser her tiştî qadir û agahtar e. Kurê min, li mêja xwe rast û durist bike, qenciyê emir bike û xirabiyê nehî bike. Çi ji destê te were nehêle guneh û xirabî wernekirin. Li ber musîbetên werin serê te jî sebr bike. Bêşik efkarên hêja û bi qîmetin. Bi meznahî berê xweşxelqê negorîne, li ser rûyê erdê bi quretî bi rêve neçe. Bêşik Allah ji kesên qurre û pozbilend hez nake. Di rêveçûna xwe de rêya nîvî bigire û dengê xwe kêm ke. Bi rastî dengê herî nexweş dengê kerê ye. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.